Baş e, li ser vê mijarê bi giştî aya ev sînaryoyên pêştir derheqê xwarina mafê Kurdan di vê budceyê de yan jî vî xişteyî de dê bihêne kirin yan ne, bi giştî ev kurtênane çawa dikarîtin pir bibîtin, boçî destkarî hate kirin di xişteyî de ji Profesor Doktor Ehmed Sefar biryarderê berê Lijneya Darayî ya Parlemanê Iraqê ji Dihokê dipirsim. Profesor Doktor Ehmed Sefar tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 keyfxweş im dîsa digel me yî. Bizanim hîn çawa temaşeyî vî xişteyî dikin ya ku li Encûmenê Wezîrên Iraqê hatiye pesendkirin û bo parleman hatiye hinartin. Belê spêda te baş Îman Xan, silav bo te û bînerê Kurdistan 24. Bi rastî her car em tên behsê boca giştî dikên û wextê xwe em pê ve mijî dikîn. Ev e tiştekî nezerî ye li Iraqê bûce tê çêkirinê bes naê te cêbecêkirinê bi diristî. Boçî? Çunku her em dibêjîn bûce li Iraqê wê bûye bûcekî siyasî, dîreş wan rêkarê darayî û yêt aborî. Wa delîl ew e jî ku ev e ji 2004 ê heta nûke. Yek sal jî bûdce demê xwe de nehatiye parlemanî û nehatiye cêbecêkirinê destpêka salê. Çimku dahatê giştî û xerciyê giştî û malil am evê distûrê xwe hey, qanûna xwe hey. Qanûna îdara malî ya reqem 6 2019 evan hemî tişta tenzîm dike. Heqîqet lazim Hikûmet projê bûdcê yanî xîlalê heyva 10 her sal berî salanî bêt bi du heyv û nîva ew virê kir bo parlemanê û parleman ew ê fetrê pesend bikit berî êkî êk derdikevit wekî yasa berê ev e nehatiye kirinê heta nûke ew êk du wa cenabê te behsê hindek jimara kir heqîqet Wextê mirov yanî hikûmetek budceyekê çêdiket divêt dest pê bikitiş dîmahîka budca çûy yanî ew budca çêkirî ya sala çûy mesîrê wê çi lê hat, çend hate serifkirinê, çend pare ma, çend kurtînan bî ji wê rê întilaqê bikit. Eve jî nîne. Yanî eve heyva pênc jî xilas teqrîben nîvek salê çû. Cedwel heta nûke hêj negehiştîne parlemanê. Ne bûdce yanî ne proje bûdce çunku bûdce wê hatî çêkirinê bû sê sala. Bûdca sê salî ya 2023, 24, 25 belê ev e 24 teqrîben nîvek jê çû heta nûke cedwel in û ew cedwele bi rastî gelek bê ser û ber in yanî kurthînan gelek e. Ew qanûna min behs kirî madda şeş dibêjit naşê bit kurtînan di budca giştî de zêdetir sê sedê bit ji GDP, natiş mehellî îcmalî. Natiş mehellî yê îcmalî yê Iraqê teqrîben dûrê 300 milyar dolar a yanî 450 trilyon. Me'na wê divêt Kurtînan ne zêdetir 13 trilyona bit. Sehkê kurtînan 64 trilyun e. Ev e tiştek yanî pênc cara hinde zêdetir tecawuz e ji qanûnê. Wa parleman heta nûke neşêt muhaseba hikûmetê bikit. Ev ê hemî em dîn layekê ku heqîqet wextê tê cêbecêkirinê tenfîz nîne yanî heta nûke meselen li gel Herêma Kurdistanê budce wê dayne layekê wê çûyne hindek tiştê dî ku mesela dana mûça û tewtînkirinê û ew nazivirine babetê reîsî ku her du lay jî lazim biçin ew ê îlaqeta darayî û aborî tenzîm dikit navbeyna Hikûmeta Îttîhadî û Herêma Kurdistanê heqîqet budca giştî ye divêt biçin ew ew budca derketî ew maddêt îlaqet bi herêmê ve heyn biçin dîraseta wê bikin û wê cêbecê bikin. Baş e, baş e doktor em dê li ser vê pirsê ji hewayên berêz bikeyn. Lê di xişteyê budceyê de bo nimûne meselen 144 trilyon û 366 milyar dînar dahatên giştî yên Iraqê bin, boçî xercî û di budce hat bîte danan bi 210 trilyon û 936 milyar dînaran an ku 63 trilyon dînar kurthênan e. Ev kurthênane dê bi çi hête pirtkirin? Kurtînan daîmen em bêjîn eciz wehmî ye, kurtînanekî textîtî ye ne heqîqî ye. Li Iraqê ew teqdîrat çunku bûdce teqdîrî ye, pêşbînî ne bo sala bê te. Teqdîratê wan ser esasê si'rekê naftê ye 70 dolara birmîlê naftê و rojane sê melyon û nîv, 3,500,000 birmîla virêkin. Di heqîqet de naftê tê te firotin zêdetir ji 80 dolara birmîl, ev e faîzek, ev e êk. Du, ew hecmê sadîrata ew ê hinarde 3,5 milyon teqrîben dûrê 4,5 milyon ve têne hinardekirinê. Ev ferqiye Îman Xan, yanî ji si'ra birmîlê naftê, kemiya naftê ev e hemî faîza ev e tê wê eczê wê kurthînanê dê pir ket, yanî nahêlit. Fe eczekî wehmî ye her sal xilalê heyva ewilî duwê ew ecze namînit. Eczekî nezerî ye ya wehmî ye êk. Du ev ecze em bêjinê eciz meqsûd, muteemid yanî hikûmet çê dikit bo hindê ku xerciyêt wê pêdawîstêt Iraqî ya em bêjin bûdca teşxîlî û îstîthmarî gele pitir e ji ew dahatê bo hikûmetê tê. Tebîî ev dahate jî hemî teqdîrat e. Bes eve reqem in. Çi sala ji Iraqê neşiyaye yanî sala ji hemiyê baştir 80 sedê bi tenê bûdceyê cêbecê kirtî. 20 sedê mesîrê wê nediyar e, mechûl e û ya ev sale jî Birêz Sûdanî bi xwe got, Bûdca 2023 sala çûy 50 sedê hate cêbecêkirinê bi tenê. Baş e ew 50 sedê ya dî çi lê hat mesîrê wê? Nabêjin ka ew meblexe hate tedwîrkirinê bo sala 24ê yan ne. Fe dîtina min yanî me ewî diyek hebî li ser qenatekî erebî jî bi rastî min pêşniyar kir yanî bila hikûmetê hikûmeta Iraqê ev zehmete nekêşaba madem ev pênc heyve çûn bila du heyvê dî jî çûban û cedwelê di 24 û 25ê pêk ve înaban birbane parlemanî da ev kêşe dubare nebit sala 25ê jî. Baş e. Derheqê pişka Herêma Kurdistanê cenabê hewe jî dizanîtin yanî Bûdceyê hey, yasa bûdceyê hey dîsa cêbecê nakin, te dît pêştir bi qer û nûke jî pişik pişik heta tinêrin ruha me derdikevîtin. Serokwezîran bi xwe gotî her heyvê em şerî dikeyn heta ku mûçey pinêrin. Bi re'ya te ew rêkeftina hatiye kirin di navbera şandên her du hikûmetan de mumkin e li perleman weke xwe bihête pesendkirin û pişt re bihête cêbecêkirin? Wellahî ez bi xwe heqîqet ez ne geşbînim ku ev mesela darayî bête çareserkirinê bi şiklekî nîhayî navbeyna hikûmeta herêmê û hikûmeta îttîhadî ille eger her du teref biçin Nesê bûdcê cêbecê bikir. Yanî ev rêka wergirtina qera yan rêka hinartina mûçe yanî destûrî de nîne tiştek niho bêjin hikûmeta îttîhadî tewîzat yan mûça virêkit. Lazim hikûmeta îttîhadî bûdca herêmê kamil virêkit 12.67 sedê iş înfaq nê fi'lî wek ew dibêjin iş înfaqa Kullî bes nefeqatê siyadî jê bin ewa dî bimînit lazim virêkin. Ema ev mesela ku çi ne îttîfaqatê canibî bi rastî eve rêkeftinê demkî ne û ev dîtina min dê kêşe berdewam bin. Eger du heyva çareser bin, du heyvê dibê dê cardî ev kêşe cardî derkevin. Budca Iraqê ew madda 11 û 12 ku peywendî bi herêmê ve heyn çend xalê tê de. Yanî ev wefdê taybetmend ev ê têne çêkirinê, dibêt her du la bi cidî rîn nexarê, bawer ke cêbecêkirina wan xalan ne ne tiştekî bi zehmet e. Yanî mesela dahatê neftî ye û ne neftî ye, bête teqdîrkirinê û bête teslîmkirinê, bilmiqabil hikûmeta Iraqê, hikûmeta Îttîhadî bûdca ew beşa bûdca herêmê virê kir. Baş e. Wa kêşe namînit. Bes Baş e, ma eve Dadgeha mesele Federal bûçî biryar daye meclis siyasî ye. ku her du hikûmet kêşa mûçeyê mûçexwerên Herêma Kurdistanê çareser bikin. Serokwezîrên Iraqê jî di axîr konferansê rojnamevanî de gotî, bi her rengekî bîtin dîsa em mûçeyê mûçexwerên Herêma Kurdistanê rewane dikeyn. Lê tu ne geşbînî. Çi we diket ku tu geşbîn nebî? Ev xişteye bihête pesendkirin. Û mafê Herêma Kurdistanê li gorî yasa bûdceyê bihête dan, nek parekê evr û firêken sibehî yekê din û paşî wê bi heftekê du pişkên dî. A. Bûşê ez ne geşbîn im Îman Xan. Yanî Mehkema Îtîhadî bilindtirîn mehkeme ye, sulta teşrîî ye ya qezaî ye li Iraqê. Biryarê wê batin. Yanî te'n lê nayêne dan. Evê mehkemê biryar da ku mûçêt, mûçexûrêt Herêma Kurdistanê di demê xwe de bêne dan li gel mûçexûrêt Iraqê. Eve xala ewil bîya biryara Mehkema Îtîhadî. Xala duwê ew mesela tewtînê bî. Ewlewiyatê teyne di biryarê de. Xala ewilê dibêjit lazim ev mûçe bête dan yanî lazim hikûmeta Îtîhadî û sulta malî li Iraqê evan mûçe virêkit di demê xwe de bi çi rêka hebit. Işnî bişne rêkarê dî evêt ku îlaca tewtînê bikin yan Kîşbank bêne di vê mesela tewtînê de evê dem bû divêt heta hesabatê di bankî vekin heta melyonek û 200 250 hezar mûçexora ratibê wan tewtîn bikin. Li Iraqê bi xwe eve nehatiye tewtînkirinê yanî bûdca 2021 em li wê rê bîn madekî îlzamiyê tê de ku hikûmeta Iraqê Hemî sîstemê malî etmete bikit, bikite elektronî heta nûke nekiriye. Ev e meselekî miteemide siyasî û elaqet bi mesela dahatê di menafize. Ev heft sal e zêdetir e Iraq neşiyaye hemî mûçexûrên xwe, mûçewergirên xwe bi bankî biketin. Çawa dişêtin çend heyva de yan jî heyvekê de mumkin e wekî ew dibêjin bişêtin mûçexûra bi bankî biket. Meseleyeke dî heye ew jî gelek giring e min xwest nêrîna cenabê hewa bizanim. Mesela xerciyên kompanyayên we derhênana naftê dikin li Herêma Kurdistanê. Mihemed Şiya Sudanî gotî di vê xişteyê de 8 dolar hatiye danan lê kompanyayên naftê li Herêma Kurdistanê berhem tînin bi 24 dolara ji ber ku cografiya cuda ye. Demografiyeke zehmet e bû bi derhînana naftê weke sehrayê nîne li xwar û naverasta Iraqê. Û xala yek alîkera kêşeyên di navbera Hewlêr û Bexda pesendkirina Yasa neft û xazê dihête dîtin. Bi reya te rê tê diçîtin ev kêşe jî çareser bibin û ev proje yasaya taybet bihête pesendkirin vê xolê? Belê wela ew her du xalê te behs kirîn jî xalêt yanî em bêjin mueqed in gelek çareseriya wan ne bi sanahî ye çimku ev girêbestê li herêmê êk Yanî iqûdêt muşarekê ne. Ne yêt Iraqê iqûd xidme ne. Yanî kulfa derhînana bermîlê neftê li Iraqê navbeyna sê heta neh dolar e. Yanî muedelê wan teqrîben heft dolar e ne zêdetir e. Li herêmê ew melumatê min ne 24 in jî digehte 33 dolar e her bermîl. Ev e îlaqet bi wan iqûda ve êk Du, ew tiştê te behs kirî û gelek giring e di sînaa neftê de ku nefta Kurdistanê kîrtir e, new'iyeta wê em bêjin ya hişk e, selb e, teklofe divêt heta digehine wê bîra neftê, heta derdêxin ne wek ya weset û cinûbê Iraqê in, nêzîkî ser erdî ye û bi sanahî ye derkirina wê. Fe evê meselê yanî îtîfaqatê tifenî divên ev e êk û dem bo divêt. Ya duwê qanûna neft û xazê demî ji da me behs kir. Ev qanûne jî bawer ke li ser îlaqatê siyasî dimînit. Bûdce jî her wesa Îman Xan yanî her wextê peywendiyê siyasî navbeyna Bexda bi xwe dirust bin yanî ku hêzêt siyasî piştevanêt hikûmetê bin û ew peywendiye navbeyna hikûmeta îtîhadî û hikûmeta herêmê baş bit tu dibînî mewzûê darayî Bi sanahî birêve biçin. Wextê kêşe çê dibin yê siyasî ev kêşe înîkas dibinin ser wez'ê darayî de. Ber hindê destpê jî destpêkê jî min got budce Iraqê budceyekî siyasî ye. Maytêkirina hêzê siyasî yê di nav karê sulta malî li Iraqê de we çi cara jî ev budce bi dirustî netête cêbecêkirinê ne mesîrê ew parê têne texsîskirinê 200 211 trilyon dînar û ya 23 jî 200 û teqrîben 199 trilyon mesîrêvan kî ve çû nehatiye cêbecêkirinê hesabatê di xîtamî nînin û bi talî yanî parlemanî jî ew reqabe ya teşrîî ya dirust nîne ku bizanit. Mesîrê vî parey kî be. Çi bi rastî wez'ê malî, sîstemê malî li Iraqê Îman Xan wê berew yanî ayindekî nediyar e çi çunku ew bûcê têne çêkirinê bi rastî jî sal bo sal wê terkîzê ser bûca teşxîlî dikin, bûca îstîhlakî eva çi di bendê ratiba wextê em li wêrê berî du sala 43 trilyon bî noke gehişte 70 trilyona eve dihêlêt piştî çar pênc salê dî Iraq nafta xwe bifroşit û bes ewê naftê dahatê naftê bite mûça û bûca îstîthmarî de êtê îxtîfa bit mena. Belê, hêjayê Profesor Doktor Ehmed Sefar, biryarderê berê Lijneya Darayî ya Parlemanê Iraqê ji Dihokê gelek spas bo te Doktor sax û selamet bin.